Dezgehê Xêrxwaziyê Bexşîn herdem bi projeyên nî û curawcur hatiye pêş û şiyaye sinorên herêmayetiyê bibirît û bibîte dezgehekê bawerpêkirî li ser astê cîhana îslamî û harîkariyan bigehînte xelkê lêqewmayî li her cihekî. Sindoqa Xêzanî ku dumahîk projeyê Dezgehê Xêrxwaziyê Bexşîne, li Duhokê jî dest pê kir. Evro wekû nivîsîngeha Duhok, Dezgehê Bexşîn yê Xêrxwazî em rabûyn bi ragihandina projekê nî yê dezgehê me Dezgehê Bexşîn yê Xêrxwazî bi nav û nîşanêt Sindoqa Xêzanî. Merem ji vî projê henê komkirina harîkariya madî ye wekû pare bo zarok û malbatêt bê semiyan. Li Dihokê me çend nivîsîngehekêt heyn li Akrê we li Şêledizê û li Zaxo her nivîsîngehekê me çend sindoqek danê ew jî da pirêka xwe bidene xelkê me yê xêrxwaz. Projeyê Sindoqa Xêzanî ku bi merema zêdetir çavdana zarokên êtîm û xêzanên bêsemiyan hatiye danan, dê bîte egerê bilindkirina hestê berpirsayetiyê li devdewlemendan. Herwesa fêrkirin û perwerdekirina zarok û xêzanên wan ser giyanê harîkarî û xêrxwaziyê. Ev sindoqe dê me qurtal ket ji agirê cehenemê. Rebbil Alemîn roja qiyametê dê bisyara me ket. We malê xwe çi da xerc kir? Em dê bêjîn me di gelek rêka de xerc kir, êk ji wana me di rêka êtîma de xerc kir. Em evê sindoqê tijî keyn ji parey bo êtîm û sêwiya. Evê di bê bab, evê di bê dayik. Em hizir keyn em ê dimirîn û eyalê di me yê dimayne bê dayik û bab. Kî di wab Xudan ket, her ew camêrêt para dikene di vê sindoqê de. Pêxember jî eleyhî selat we selam ed hedîseka xwe de dibêjîtin, Ena we kafîlul yetîmî fîl cennetî kehateynî ku her kesekê zeman yan bêjîn kefaleta kefaleta malbat û zarokekê bê semiyan biket Pêxember eleyhî selat we selam îşaretê bi her du tiblêt xwe didetin dibêjît di biheştê de Wekî van tibla em dê di gelêk de bîn û her wesa xaleka dî jî ya serekî di van cûre projeyan de ku çandina hestê karê xêrxwazî ye li dev hemî xêzan û zarokan. Ev e wekû perwerdekirinê û avakirinekê ye ku her kesekê hestê xêrxwazî li dev ve peyda bîtin. Nivêsîngehên Dezgehê Xêrxwaziyê Bexşîn li Duhok û Zaxo û Akrê û Amêdiyê projeyê Sindoqa Xêzanî ragihand û di niha de xelkê xêrxwaz şê di van sindoqa bi dest xwe ve bînît û harîkariya zarokên êtîm û bêsemiyan biket. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.